شاندره تایبەتی سەرۆکی ئەمریکا دە هەفپەیمانیان ناودەوڵەتیە لە دژی داعشێ. برێت ماگۆرگ بەرپرسێن پەیادێ ئاگادار کردن کو پێویستە پێشمەرگەیان ڕۆژاوای کوردستانê vegerin deverê xwe ragihand ku Amerîka piştevaniya wê hêzê dike. Berî du rojan şanderê taybetî serokê Amerîka dê hevpeymaniya navdewletî li dijî Daişê. Brêt Magorg seredana bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê kir û bi berpirsên peyadê re civîn li dar xist. Li ser vegera pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê, endamê Komîteya Navendiya Partiya Demokratîk Kurdistan Sûriya, Nûrî Brîmo jê Bas News re ragihand ku Amerîka erê kiriye li ser vegera pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê ji bo navçeyên xwe û diyar kir ku Washington naxwaze destwerdana bejayî li Rojavayê Kurdistanê bike. لەوما وێنەخشەیەکە لەشکەری درێ لەشکەرێن ڕۆژرە لە ڕۆژاوای کوردستانê درست بکە. بریم و هەروەها ئەشکەرە کرد گوبەری نەها ئەمریکا ئەرێ کرد بۆ لەسەر دەربازبوونا پێشمەرگەیان ڕۆژاوای کوردستانê ji بۆ deverên xwe lê destwerdana Rûsî ya leşkerî li Sûriyê de borêgir li ber derbasbûna wan. Brîmo diyar kir got metirsiyê li ser hêzên pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê heye eger vegerin navçeyên xwe. Lewma divê Rûsya gerantiyê bide ku bingehên pêşmergeyan bombebaran nekin û serbar kir got vegera wan pêşmergeyan bê li hev hatineke Emrîkî vegirê daye. Ji aliyê xwe ve serkirdeyê Tevdemê Ebdîselam Ehmed nûçeya derbasbûna pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê ji bo deverên xwe ret kir û ragihand got civîna Brêt Magorg bi berpirsên peyadê re ji bo piştevaniya rêveberiya wan hat li darxistin. Hêza pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê ji keç û xortên Rojavayê Kurdistanê pêk tê û di sala 2012 de li Herêma Kurdistanê li ser destê pisporên leşkeriyên Herêma Kurdistanê hat avakirin û ji destpêka êrişên Daişê li ser Herêma Kurdistanê beşdarî gelek şeran û operasyonên mezin bûn. Helepçe Saedûn, ARK.